Ji ber nebûna pizîşkên tendirustiya psîkolojî li herêma Kobanî, Luqman Kenaan pizîşkê damaran neçar e xizmetên tendirustî ji bo nexweşên derûnî pêşkêş bike. Doktor Kenaan dibêje ku hejmara kesên ku xwe derman dikin li gorî hejmara giştî pir kêmtir e. Ev jî ji ber sînorên civakî ku xwe dermankirina psîkolojî şerm dibînin. Ji ber vê yekê hin rewş giran dibin û digihîjin biryara xwekuştinê. يقدر حالات نتيجة جمع نبغي وهمي ددنما تمام. دوی قلتي بون و خطر بر نتيجة دوی خطر بر نيبون معبون مثلا یا ام پیرو هاتبون یا قلتی خورا هاتبون یا جیران خورا هاتبون ما گفت پیرا نخواشه ما ندگوت قیزگا نخواشه یعنی پاگی آستنگینه یعنی دقیق نفسی لوان دیگه. Li herêma Kobanî di demên dawî de hejmariya rewşên xwekuştinê gihîştine 16 kesan. Digel ku hewldanên xwekujê zêde bûne. Ji bilî ku her rewşek sedemên xwe yê cuda hene, lê pisporê piştgiriya psîkolojî dibêjin ku belavkirina agahiyên xwekuştinê bi hemî hûrguliyên wê li ser dezgehên ragihandinê û Facebookê dihêle ku rewşên din jî teşwîq bibin û biryara xwekuştinê bistînin. دەس مراهقینان دەس نەی مراهقە jî حتی گشتی مرحله هنک و که بلوغ ببی موبایلات و سوشيال ميديا دەس گیان دهنه فوانا هين بيتر تأثير دكي لأنه هين ناجش ناوي مرحلة كو أم أسباب حياتي وأم أم جذور حياتي فعم بكن كو چرا با إنسانا وني خاد کجايا تدنيري تأثيري خوا هين سلبي وانا بيتر هي. Rêgirtina li pêş belavbûna diyardeya xwekuştinê civaka herêmê û saziyên sivîl û yên olî dikevine tevgerê. Kesayeta olî ji olên xiristiyanî û îslamî vê diyardeyê dinirxînin û dibêjin ku xwekuştin di hemî olan de sûc e û kesên xwekuj di axireta xwe de tê cezakirin. Ve em esbaban datînin û em îlac hîcar datînin. Yani me bixwe li cem xwe dirûs hene me dan ser me esbabê întiharê ku xutbê de jî dibêjin camî gişkî dibêjin û di mujtemaatan de ku em darine konan darine teziyan em vê zahîrê dibêjin berê li cem me tune nebû va zahîra li cem me niha pir bûye. Piştî şerê Kobanî bi dehan saziyên navdewletî derbasî herêmê bûn û ji bo piştgiriya psîkolojî hejmarek bername pêşkêş kirin. Lê roja îro tenê du navend ji alî Rêveberiya Xweser ve hatine vekirin da ku xizmetên piştgirî û dermankirina psîkolojî pêşkêş bikin. Pispor diyar dikin ku hin kesên ku serdana wan kirine û hatine dermankirin ji nû ve jiyana xwe dest pê kirine û serkeftin di karê xwe de jî bi pêk anîne. مراكز مجي مجي سرية هن يعني كان وري ندير خوش مرة بوش بكي ام بيرا ياردن بكن ام حاول بكن او ياب خو انه استري خوش دستي خو درخ يعني وبرجي هاتن وام بيجن خو علاج كرني يعني. Diyardeya xwekuştinê bûyereke bi êş e li ser civaka vî bajarî. Doktor Kenaan û pisporên psîkolojî dibêjin ku pêwîst e malbat bi kesên xwe re alîkar bin û wan teşwîq bikin ku ber ve dermankirinê ve herin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.